Niha jî digihêjim beşê gotinê pêşiya bînerên hêja. Herî dawî gotineke pêşiyan ji aliyê herêma Koçerat li ber guhê min ketibû. Çi dibêje dibê kero nemre heta qîvar şîn bibe. Rastî min fêm nekir heta niha jî ez nizanim bê wata wê çi ye. Loma min ji nûçegihanê me Diyar Hesam pirsî min got ka binêrin bê xelkên wê deverê wateyekî bi çi awayî didin vê gotinên pêşiya. Ka binêrin bê xwedî kîjan maneyê ye Ez ê jî nas bikim û hûn ê jî nas bikin. Belê temaşvan û bînerên me, sibeha ronahî li herêma Koçeratan e, ji quncika gotinê pêşiyan. Îro me gotina Kero nemre heta qîvar şîn be me hilbijartiye û di nava herêma Koçerata de em ê bigerin û bibînin gelên herêmê çi wateyê didin me. Mamê sibeha bi xêr. Tu çawa yî mamê halê we çi ye rewşa we çi ye? Sê mamê tu çawa yî? Tu baş î rewşa we çi ye? Baş. Ke kerem ke rûnî mamê. Mamê îro em hane serdana we li herêma Koçerata. Gotinê me yê pîşiya hene. Pîşiya gelek gotin gotin. Em ê gotinê ji we re bêjin, hûn ji me re bêjin mena wî çi ye? Tê çi wateyê? Niha dibêje pîşî me dibêje kero nemir heta qêvar şîn be. Çi mena wê? Kero nemir heta qêvar ma bêjin heta wextê ker wextê mihêga qîvar qîvar ta çêna. Ma qîvarê bê kero nemir qîvar. Çima mesen hatiye gotin kero nemir heta qîvar şîn be? Ber çi pîşî me bi gotina gotine? Asla tuneye. Çawa yani tuneye? Çawa tuneye be? Ev sana ne da seçiye be. Ka em ejin xalim çi dibêjin? Kero nemir heta qîvar şîn be çi bela wê? Ez nizan. Ez tu jê nizan. Elê te zanin çi? Ez tişkî xwedê jê nizan. Mesela biji kero nemir heta qîvar heşîn be ber çi? Ya me bihîstiye lê xwe mehna wê çi we çi we ez nizan. Yani li gorî te ber çi wisa got? Extiyara gotine lê wela me negotiye ka ji ber çi? Ma em rav rav bike. Me çi pirs nekir. Me pirs nekir. Ke xalim çi dibêje? Yani ber çi welê gotin ekî de sarfe gihene. Sarfe ekî nexweşiye. Ya nexweşî ma kero nemire, kero memire heta çi bi qîvare. Yani yani ma yani ker ker kero mihêviya xweşî û nexweşî baka gelê. Tamam, saeta xweş. Bela sabi. Sabah bixêr. Dem baş. Sem. Ama çawa yê tu baş î halê te rewşa weş î. Mame tu çawa yî rewşa te çi ye? Mame tu çawa yî? Ya tu çawa yî? Rewşa weş. Kek hem ke rûnin. Mame çawa nayê baş in. Na ke hem ke rûnin mam tu rûnin. Ez ez piya bim rûnin. Deka ez rûnin ez. Mame çawa nayê baş in halê we çi ye? Mame me îro li herêma Koçeratan e. Gotinê me yê pîşiya hene. Em ê gotinekî bêjin, ji me re bêjin çi mena wê ye, ber çi pîşî me wisa gotine. Ez ê ji te re bêjim niha. Niha dibêjin kero nemir heta qêvar şîn bi. Ber çi wisa gotine. Kero nemir heta qêvar he şîn bi. Kero nemir heta qêvar şîn bi. Hema ev e gotina wê. Ne tê ji min re bêj te ber çi pîşî me wisa gotine. Bi ça pêşî me wisa gotine ke ke ew ne nizanim wala bila heta qêvar kew ne min heta qêvar şîn bû. Bes pêşî me gotine. Eyna nizanim xwe em xwe tiba tiştan. Tamam hûn çi Wala saxete. Wala saxete sesi. Ha biji karo nemir heta qêvar heşîn bi ber çi? Saxete wala. Na nizanim. Ka min ecem xalê min çi dibêje? Mamê ber çi wisa dibêje kero nemir heta qîvar heşî. Kero nemir heta qîvar şî bi wala bile. Ev zilamê ji me masteyê nizanê ve em ê çawa bizane baw. Ew em ne xeberê. Wala te dît mamê. Bije zilamê ji zilamê ji me master bersivê nade. Em ê çawa bersivê bidin. Ew ez ku êkî tu tune û nîga tiştê çêbe. Kero nemir heta qîvar. Ey sorfe, sorfe me bihîst ne jî biya me çû. Em em vê sorfeyê nizanim isqat. Sabah bixêr mamê. Wî çawa ne rewşa we çi ye? Hele we çi ye? Mamê rû rî rana tu çawa yî tu baş î? Hele we çi ye? Sê sê şeva. Mamê hûn çawa ne? Hele te çi ye? Mamê sibaha te bixêr. Tu çawa yî tu baş î? Hema ez ê ewilê werim cem te. Tu çawa yî tu baş î? Baş elhamdulillah Xwedê. Te xwe bide naskirin. Ha? Xwe bide naskirin. Navê min Mihemed Sado Ismaîl e. Gundê Siwêdî. Ew gundê Sewêdî, eleqem nehê. Ser sera û ser çava mame. Mame gotinê pêşiya hene. Pêşî me. Min ewilê gota xalo. Ez gotinê pêşiya tiştî nizanim. Gotin ez ê gotina xwe bêjim te bersiva min da baş e. Niha gotinê me dibêje kero nemir heta qîvar heşîm be. Ber çi? Ne nizanim. Ber çi gotine kero nemir heta qîvar heşîm be? Ev ji feqîriyê gotiye. Çi gotiye? Ji feqîrtiyê? Elî man. Çawa feqîrtî ka ji min re bêje. Ha? Çawa? Yê feqîr e, tu yê tu nînin. Ê maye heta hêviya biharê, bihara heşîn bi, reş xwe re qîvara bînê çêke bixwe. Ji ber vê çendê dibêje kero nemire heta qîvara şîn be. Eva tişta xalê. Ez bêjim xalê xwe yekê çi. Îsmê Zelîxê me bir xwarizê me Xelî Hemî. Erdogan. Wer dizan. Ya mezin xalê min çi dibêje? Ka wî çi bêje? Mamê hûn çi dibêjin? Ber çi bêje kero nemire heta qîvara şîn be. Em tişkî nizanin. Nu gorî te ber çi wisa? Wek gotina nihê gotê feqîr çola diketin çûn dera heşê he got kero nemir heta bimire heta qîva heşê be. Ji ber vê yekê gotine. Erê bi vê yekê gotine. Ne ne mame wisa. Ha ez bêjim qey wisa nebe ez nizanim. No rast e ne rast e ez nizanim. Ana hûn zanin gotinê we ne pêşî mesela. Gotinê me ne me bav dîtiye û ne me koçik dîtiye. Û Xwedê wekîle ne me ciwa dîtine be em ray em sêwti rawîne Xwedê. Ev gotina kero nemir heta qîvar heşîn be. No bi şikil yewmî rojane hûn dibijin. Rojane te bijî deka kero nemir heta qîvar heşîn be. Beş te wisa dibijin. Weko mûş te re goti wisa niye xalê. Ê temam me saeta we xweş. Ya te. Em bêjin xalê min çi dibêje ez werim cem xalê min jî. Xalê tu çawa yî? Ser serê min. Rewşa te çi ye? Baş e çawa. Niha te fêm kir çi mijar e. Kero nemir heta qîvar heşîn be. Beş te wisa dibijin. Ji ber vî alemekî mişhete û tî û tînîn û feqîrtî rawiye û tu ez tu ya wa tune ji wê yekê digotin. Nemir heta qîbar. Ji wê yekê. Ji xêr ev mana wê ev e. Eka em em xalê min jî mezin. Eka xalê min çi dibêje? Xalê min jî mayê niha dema we jî baş ma wan. Ser çava xêr û selamet em spasiya ser çava. Hatine wer vê derê. Niha te mijar fêm kir. Kero nemir heta qîbar heşî. Baş wisa got. Ji we mesela însanê gava dikeve tengayê danê nexweşî ser de tê dibê hêviya yanî hêviya xweşî ser de tê. Dibêje kero nemir heta qîvar heşîn bî. Hêviya û nayê qut. Hêviya û nayê qut dikin daymen yanî hêviya xwe qut nake dimîne wê hêviyê. Pêşî me ji ber vê yekê dibêjin kero nemir. Kî de ji ber vê yekê dibêjin kero nemir heta qîvar bê. Ji ber ketiye tengayî danê tengayî ser de hatiye.